Bi rêya Skype'ê em ê berê xwe bidin Şehba ji wê derê Mihemed Ebdo, berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê beşdarî bultena me dibe. Birêz Mihemed dema we baş be. Ji xwe ji 19 Sibatê ve UNICEF av li ser her pênc kampên Şehba qût kiriye. Hûn weke Rêxistina Mafê Mirovan gelo têkiliya we bi UNICEF re heye? Gelo ti sedem ji we re taybet diyar nekirine bê çima av qut kiriye? Spas Sîvar baş ji bo te Nûbîn û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV. Spas. Rast e ev wek bultana xwe destpêke raporê de ji we diyar kir ku UNICEF şeş sal in piştî koçberkirina Efrîniyan bi darê zorê ya ku dewleta Tirk Efrîn dagir kiriye berê xwe dan Şehba. Li Şehbayê ez dixwazim tenê destpêkê vê bibêjim. Şehba bi xwe herêmeke biçûk e alî cografî de û ev herêm bi xwe gelek komên çekdar di vir re derbas bûn, şer hatiye kirin, DAIŞ li vir derbas bû, şerê navberê komên çekdar û rejîma Sûriyê li vir derbas bû. Li ser wê esasê jî ew binsaziya vê herêmê, binya tehtiya vê herêmê tiştek li vir nemaye. Hema ya tê rûxandin, hema tê dizîn, tiştek li vir nemaye. Gelên Efrînê yên ku bi darê zorê jî koçber bûn, mecbûr bûn li vê herêmê bimînin, kampên xwe li vê derê çêbikin û li vê derê ku debara jiyanê bikin ku karibin ji bo vegereke bi rûmet vegerin ser axa xwe. Ji wê demê de rêxistina UNICEF ya ku girêdayî Umma Mutehîdê ye û girêdayî mijara zarokan tev digere, Ew av li hemû kampan, li hemû gund û malên Şehbayê hemû belav dikir. Lê gav bi gav, bingav bingav ev projeya avê, anîna avê, ava tendurist ya paqij ji bo vexwarinê hêdî hêdî qut kir ji navçeyên destpêkê ji alî Şêra û Tirifet û Ehrezê qut kir, piştre gundên din qut kirin, lê hema ji sala borî de li tenê li kampên, çar kampên ku heyî av bela dikir, ji ber ku di kampekê de jî li wê derê belav nedikir. Ev di vê çend rojên dawiyê de bê ku bersîv, bê ku agahî, bê ku sedemên cidî bibêjin ji nûşka ve av hat qutkirin û bi hezaran kesên ku di kampa de dimînin bê avên vexwaranê hate hêştin. Heya niha jî ruxmî têkiliyên hatine çêkirin, ruxmî her tiştî jî heya niha tu sedemên cidî ku Av qut kirine nabêjin, tenê dibêjin ku ew alî piştgirî an jî em dibêjin temwîl kêm bûye, em nikarin vê barî rakin. Tenê vê dibêjin lê hema di bingeha wê de, di esasê wê de sedem çi ne heya nuha wan tişt xuya nekirine. Belê, wek ku tê zanîn UNICEF em bêjin rêxistineke pir navdar e, qutkirina wê ya avê li ser van kampan Wê çi zirarê bikihîne û armanca wê ya serkeş qutkirina avê wê çi be? Rast e ev qutkirina avê wan sedemên xwe ku dibêjin sedemên ne cidî ne û bê agahî û bê ku li vê derê em bêjin Ernetîveke cuda, bedîleke cuda tune ye, hazirtî wê nehatiye kirin û av qut kir. Ev bi xwe re rewşekî em bêjin rewşekî ber bi kerîsakê ve wê biçe. Bi hezaran însan bê av dimînin. Bi taybet em niha hêdî hêdî ji zivistanê derdikevin. Li vê herêmê em bêjin weke buhar zêde tune ye. Zivistan û yekser dikeve havînê yanî germa zêde çêdibe, pileyên germê zêde çêdibin. Ev jî bi xwe re wê bi xwe li ser kampan zirarekî mezin aliyê tenduristî ve, di aliyê nexweşiyên ku peyda bibin li vê derê wê bi xwe re bîne. Belê. Ji ber ku Birêz Mihemed eger em behs bikin niha Şehba di bin dorpêça hikûmeta Şamê de ye. Niha li wan kampên ku UNICEF av li ser qut kiriye, av çawa tê peydakirin? Gelo ava vexwarinê heye? Rast e, wek min destpêkê jî gotiye, ev herêm li aliyê binsaziyê wê ve pir feqîr e. Avên ku tê belavkirin, cihê ku tê belavkirin wek rêveberiya xweser, saziyên xizmetguzeriyê li vê derê ava digihîne wê derê. Lê hema heya nuha Em bêjin ji bo kampan ev bedîlê ku were dîtin ji ber ku ev ji nişke ve hat kirin. Aliyê din ava herêmê kêm e, ava herêmê ev herêm ne amadekar bû ku ewqas însan li ser vê herêmê jiyan bikin, ava wê ji xwe kêm e. Wekî din jî em dibînin van deh salên dawiyê de barana zivistanê kêm dikeve, ew jî depoya avê ya bin erdê ji xwe kêm e, ava heyî ew ava heyî jî avekî zêde ne tendurist e wekî ku a UNICEF ji ji derdorê deverên Helebê dihanî ve ev avayê ku niha tê îdarekirin ew av îhtîmaleke mezin wê karîsakî nexaşiyên mezin nexaşiyên em bêjin pir giran wê bi xwe re li ser gel li ser zarokan li ser îxtiyaran wê bi xwe re bîne. Fe di vê derê de ev saziyên xizmetguzeriyê xizmeta avê tînin lê hema ew heya niha kêm e, ne tendurist e, wekû dibêjin ne mueqem e, ev jî bi xwe re wê zirarên cidî bîne. Belê. Birêz Mihemed gelo di pêşerojê de wê alternatîf ji bo vê avê hebe ya din jî hûn weke Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê têkiliyên we ji bo peydakirina avê bi rêxistinên navneteweyî re gelo heye û çi bersiv tê dayîn? Na em bi hêvî ne ku ev UNICEF careke din lê vegerekê ku li va biryara xwe derbixe. Ji ber ku ev herêm an jî pirsgirêka Sûriyê bi giştî heya niha nehatiye çareserkirin. Heya niha bedîl nehatiye peydakirin ku vê gavê bavêje. Ji bo wê jî barekî giran dikeve ser milê Rêveberiya Xweser û saziyên din yên mirovê yên însanî yên xizmetguzerî ku destê xizmetguzeriyê destê alîkariyê dirêjê herêma Şehba bikin, gelê Şehba ji xwe dide dorpêçkê ku dorpêçeke ku heya Rêveberiya Xweser jî vê karî bike vê hildê ser milê xwe li vê derê em dorpêçkê dane em dibînin sotemenê Ku li gorî tê xwestin derbasî herêma Şehba nabe, ev jî bi xwe pirsgirêkek e ku ta ku Rêveberiya Xweser bedêl jî bibîne, di aliyê din de pirsgirêka sotemeniyê heye, pirsgirêka va dorpêça heyî heye. Em jî wek Rêxistina Mafê Mirovan em banga xwe li hemû kesan dikin, li hemû rêxistinên mirovî dikin û bi taybet li UNICEF jî dikin û em têkiliyan jî bi wan re li dar dixin ku lêvegerekê li vê biryara xwe bistînin û gelê li vê derê koçber li beramberî karîsak însanî nehêlin. Belê gelek spas Mihemed Ebdo, Berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê, hûn ji Şahba Birêya Sky beşdarî vê bultenê bûn.